Heval merhaba ji we re şebab nexweş. Niha mijarek hate serê min ez gelek gelek tirsiyam ez ê wî ji we re bêjim ku hûn bibînin tirs çawa ye. Niha siparîşek hat ji min re min çû siparîşê ji dikanê hilda min li cî müşterî nêrî. Cî müşterî qedera du soqaq binê qebristanê de ne. Min jî hilda ji ber ku ez rê jê dizanibûm û dê min qe harîtayê venekirine da pêşiya xwe ez hildam ketime rê hatim. Aha soqaq gulover dizere tê dora merzela carek daha berjêr dibe Mala camêrê jî li wir e. Ez hatim dema ku ez dibirim di wî navê de agahî hat ji Instagramê min got sekine ez li Instagramê bêrinim çikanê ma kî hatiye bûn em bûne çend şopîner. Dema ku min lê nêrê dîsa çavê min li telefonê de maye ez ji derî qebristanê re ketime hundir heya min pê tune ne. Ez gelek çûm min lê nêrê dî ne lambeyek lê dikeve ne lambeyekê soqaqa dide navê de ez nava merzela de mame tenê fara motora min spî hat dide kevirê merzela. Carek serê xwe bilind kir hal derdora xwe nêrê tev merzele kevirê wana li min dihêrne ya qudûmê min şikest wala îşker ve çokê min dilerze jî. Sa tirsiyam. Îja rê jî teng bûye nikaribûm bizirim jî motor para para jî nayê. Ez mecbûr ketime nava wan merzela da sim serê motorê rast kiriye jê derketime. Min çiye sîparîş daye. Ji kerba newrim dûrê merzela herim. Min got ez ê fatîhekê bixwînim. Min ji kerba xwendina fatîhayê bîr va kirî. Ez hema mame devê wî de ne karim dûrê wî herim ne jî dikarim tirsê ser xwe bavêjim. Ev ana min zirewqetî kirim wî şevanê ya. Ez zanim ku mirîn ez zirar jî nay. Geleka meriv saxa bitirse lê nizam min dî. Hevalên ku kuryetî dikin min ji xwe re bawer bin ku hatine dora merzela da nekevin em birda. Xwedê tiştê xweş neyê serî meriv. He nexwazim ku farî motorê we spî be. Hîç a bela xwe lê nexin yanî. Hadi oxir be cara şeva bim nexweş.